Rêxistina Jinê ya Partiya Demokratê Kurd li Sûriye El Partî li devera Warsîtî û Kampa Faydê û bi hilkeftina Roja Jinê ya Cîhanî ahengek li devera Warsîtî li dar xistin. Bi beşdarbûna hejmarek ji keç û jinên herdu devera û bi beşdarbûna Koma Azadî ya Huner û Çanda Kurdî û çend endamên Rêxistina Şoreş ya Partiya Demokratê Kurd li Sûriye El Partî aheng demhijmêr sê êvarî û bi seknandina xoleyek bêdeng li ser giyanê pakrewanê Kurd û Kurdistanê û nemaza li ser giyanê bavê netewa Kurd Mistefa Barzanî aheng dest pê kir. Cejna Heştê Avdarê li we pîroz bê û li hemû dayikên Kurd pîroz bê. Ez bejna xwe ji wir ditewînim di vê rojê de û bi hêvî me ku sala were sala 2015 em bi hevdû re vê cejnê biqedînin li Kurdistana me ya Rojava. Şêrê şemalê Kurd Barzanî ye. Çi gulekî geş rabû ji welatê Behdînî ye. Bêhna gulê ço Tirk û Ecem, Erebistan û Sûrî ye. Yan Kurdistan yan neman Seyda ev sonda xwariye. Newroz e Newroz e Newroza me Kurda ye. Birîndarim birîndarim birînkurim hewayê. Taca serê baba dêron dika çava dêron dika çava Dayê cejna te pîroz salê û sundê û nazî. Pîreka ku karîbû di weke vê rojê de di sala 1910 de bi şoreşekê rabê ji bo mafê xwe û îro jî karibê di pêşerojê de li Rojavayê Kurdistanê bi şoreşekê rabê ji bo mafê xwe. Bo bernama Ark, Cemîl Osê, War City.